Gelî bisilmana îbadetekê gelekê mezinê hey gelek cara însan jê gafil bîtin. Gelek kesê hey Rabbil Alemînî tewfîqa wana nedaye bo vê îbadetê heyê mezin. Ev îbadetê heyê gelekê mezin jî ew e gelî bisilmana însan xwe hewceyê Rabbil Alemînî biketin. İnsan duaya ji Rabbil Alemînî biketin. Dua êkê ji mezintirîn îbadetê ye dînê me de. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin الدعاء هو العبادة. خاص ketin duayê ku bes duaya ibadet. Hindî hind ibadetekê mezin e Rabbil Alemîn Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin hema hindîke ibadete ev duayet hene. Hindîke duaya gelî bisilmana însan wextê duayet ketin i'tirafê hindê biketin hindê diketin ku zatekê hey yê Xudan şiyan e. Qudreta wî ya bê sinûr e. İnsan zanîtin ku ew e muhtaciyat qetî nîtin û her wesa însan xwe zelîl ketin ber Rabbil Alemînî. İnsan xwe ji tiyê nîtin bo Rabbil Alemînî ji ber hindê îbadetekê gelekê mezin ev îbadetê he ku dua ye. Rabbil Alemîn bêjîtin وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. Rabbil Alemin bêjte Peygamberî me sallallahu aleyhi ve sellem eger wana pisyara mişte kir bêje ez yê nêzîkim ez yê nêzîkim Rabbil Alemin gelekê nêzîkê me gelî bisilmana me dibînîtin haş me heye Rabbil Alemînî çica hizir neke Rabbil Alemînî dîrî te ye û haş te nabîtin û haş halê te nîne û haş xem û kul û kovanê te nîne nexêr Rabbil Alemîn zanîtin. Rabbil Alemin bêjtê ez yê nêzîkim bila duaş min bikin ucibu da'wete da'i iza da'an ez caba wî kesî dem ev ê duaş min diketin. Rabbil Alemin caba dua detin çi cara nebêje Rabbil Alemin duayet min qebîl naketin nexêr. Rabbil Aleminî we'd wextê da xilas dê we'dê xwe cih becê ketin. Rabbil Alemin dê duayet te qebîl ketin. İnsan gelî bisilmanet bine çend sinfek derbarê vî îbadetê heye mezin da. Hindekî hey Rabbil Alemin bîrewanî ne bes wextê tengaviya nebîtin. Rabbil Alemin bîrewanî ne îlla wextê musîbetek serê wan de hat û zanî çi rêk nîne ew pê ve biçin ji nîka dê bîrewana li Rabbil Alemînî hête ve. Ev ê te zî bi zî Rabbil Alemin duayê wana qebîl naketin. Wextê Firavun ku Rabbil Alemin bîrewî nebû gote xelkekî ez Xwedê hewa me xerq bû wextê berî xerq bîtin gotî min îman îna ku îman bi wê Xwedayê ku Mûsa û Benî İsraîliya îman pê hey bes Rabbil Alemînî jê qebîl nekir ev îmana he. Çünkü ew kabrayek bû berdewam yê gafil bû ji taetê Rabbil Alemînî vêşta wextê tengaviyê da tengavî şedîd bû ji nîka tu tengaviya xwe berev lê Rabbil Alemîn jî bey zî bi zî dua te qebîl nabîtin. Ji ber hindê gelek yafere însan hemî wexta da Rabbil Alemîn bîrê bîtin. Hemî wexta da Rabbil Alemîn ji bîra însanî neçîte ve. Wextê berfirehiyê da wextê bertengaviyê da tu dua ji Rabbil Alemînî bike. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد والكرب فليكثر الدعاء في الرخاء. پیغمبر صلى الله عليه وسلم هر کسی که حس کتن کو دعای توی قبیل بن وقت برطنگاویه دا وقتی که مصیبت سریتین و وقتی آریشک کویتا ناف بینوی و ایکیدان مالاوی دا آریشک شید بیتن همی درگه سرتینه گرتن و نزانید برف کی و بچیتن و آریشا خو حل کتن اگر تبویتن وان وقت هدا رب العالمین دعا تقبل کتن. پیغمبر صلی الله علیه و سلم فلیکثر الدعاء فی الرخاء وقت برفرهیه دا گلک دعا بکه وقت برفرهیه دا گلک دعا بکه رب العالمین تا توشی وی تنگاوی و نخوشی و مشکلی نکتن. بردوام بلا رب العالمین بلا تبی بذکر رب العالمین و طاعت رب العالمین وقت شدائد و تنگاویه دا رب العالمین دیت هوا را تهیتن وقت تو دعایت کی.